Êre cada reza ye. Şivan çend salek in xwaringeha masiyan li vê cadê danaye. Masiyên wî ji cûrê kar bin. Ew bi bijartî wan masiyan dirûst diket û berhev diket. Xwarina masiya jî tam û çêjeka taybet heye û hez ji kerên xwe yên taybet hene. Xwedê ev xwe willî min bi xwe gelek keyf masiyo tot. Xwarina min yanî ez bûye sê çor jûre min bi xwe dixwarin. Piştînge ku min seh kirê ma okrê çû mat'emê di xwaringeyê di masiyo nîne. Ez rabûm min bi xwe me dono û tertîb kir û elhemdullah noceh bûyîn û serkeftîn û alem xelkekê gelekî ji li me razî ye bi nisbet şûla me. Neferekê gelekê derêj yanî qesta me diketin nisbet xwarina masiyê û. Xwarina masiyê li vî cihê fênik û xweş tameka cuda heye. Dîmenên cada reza ji layekî û bêhna bijartina masiyan li ser agirê daran ji layekê dîtir. Her wiha xwarina masiyê jî bêhn firehiyeka zûr divêt heta masî bi başî bihête bijartin. Gostê masî gelekî fayde ye û çî gostê heywan û gostê dîke nîye. Gostê masî tend bo tenduristiya mirov e eger tune bî heftê du ca an hele cihê tu bî mirov bixotin. Lewma li bihendê em hemû gavê têne êre cade reza tên heme heftê hele çi an du hele gostê masê xwe. Gelekî pesûd e bo cismê beşer. Êk coda reza cihekî gelekî xweş e. Xwarnimûsiş ne ku xwarinê dîke ye ke di êkê serî hê du hê te donûn. Dê rîne xwe re hedîqê saetekê derîne tu xwarineke bêt. Wekî dîke ji ke xwarinimûsê xwarineke tu bête ke yo bi sûd e û bi mifa ye bû li hemû layanekî û wekî dîke xwarineke sivik e na ku xwarinê dîke bû çewriya tu bû siheta mirovî. Li rûyê tenduristî goştê masiyê cuda digel goştên dî xwe danê çendîn mifayane û çendîn kanzayên pêtivî bo leşê mirovî û taybet bo dilî li xwe digirît. Goştê masiyê yani tê hesabkirin ku yek ji berhemê goştê ku gelekî tendurist bo bo tenduristiya beşerî bo saxlamî bi taybetî bo saxlamiya dilî gelek ya bi mifa ye û her wiha hindek dîrasat dibêjin heta mimkin e fişara xwînê jî bîn texarê. Bi şêweyekî giştî gelek tenduristiyê heye ew jî ji ber ku gelek wekî dibêjin madde û tuxmê tê de wekî yê di mifa bo leşî. Digel mifa û kanzayên goştê masî li xwe digirît û tam û çêja wê ya taybet, dirustkirina masiyê jî huner e. Çunke hindî bi kereste û tamên siruştî bihête amadekirin, bihayê wê yê xorakî û tam û çêja wê jî zêdetir dibît. Îsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayî Badînan, Akrê.